Silavên taybet ji bona we dayikên ezîz û delal em bi we re ne bêguman bi xelekek nû ji bernama jiyana dayikê em li mala dayikekê ne bêguman mê hebkî ser jiyana wê jê nas bikin ji kû derê yê û jiyana xwe çawa derbas kiriye em bi hev re ji dayika xwe nas bikin. Dema te xweş bi yadê? Gelkî bi xêrê ehlen sehlen. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Saxiya we elhemdulillah baş e. Min û hevalê xwe tev li sax bin. Gelekî spas. Ser çavê min. Sax be. Yadê em hinekî navê te nas bikin, hinkî ser jiyana te, tu keça kê, ji ku derê ye? Navê min Hemdiya. Ez ji Amûdê me, qîza Hecî Rifa'î. Navê bavê min Hecî Rifa'î. Bes ji min li vir tê xuyanîkirin gelek heval ji min dibên daye Hemdiya. Yanî li vir wilo tê. Hinek dibê dayika dijwar yanî hez. Erê. Erê. Yani ya bi navê te ya bi navê mesela daya dayika dijwar. Erê. Vî rengî. Hevala Meyrem li vir bû ji min digot daye Hemdiya daye Hemdiya û ca kuşa heta hevalê Reşîd ji min dibê erê. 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 Belê. Yani te bi xwe got ji Amûdê ye. Bes li vê de ka hanê tu yani tu zewicî. Çawa ve çêbû? Ez vê de bi Xwedê ê bavê zaroka layê xaltîka min bû. Bavê wî jî xalê min yanî pismamê ca min û mervê me ye. Nesîb çêbû ez hatim vê de. Ev wextî hema ez dibêm qey 30 sal qediya. 30 sal. Eh. Qediyayê ez hatime vê de. Û jiyana me wek dibê karê malê bû me tiştê wilo me karê malê dikir wekî çol mol wan em neçûne. Tu neçûyî? Na, bavê me însanekî wedê wed'ê me xweş bû. Çî bû. Karê malê me dikir. Û li vir jî karê malê bû. Piştî ez hatim vê de ez min li wê de hîna ez keçik bûm min ji hevala hez dikir gelek. Hevala Dicle û li wê de ji hevala Rûken bû. Wextê min bavê zaroka kir min digot ez nazewicim. Bavê min jî Berzanî bû bavê min yanî gelek çûbû heta ba rehmetiyê Berzanî bavê min ji Berzanî hez dikir. Wilo jin kar bikin û wilo eyb bû li cem wî. Însanê hebkî wilo bavê min yanî ne axayî bes mesinê eşîrê bû jî seytera wî ser eşîrê jî. Yanî giş bin çîka wî de bû. Me ji hevala hez dikir bi dizî. Yanî bêyî bavê min. Piştî ez hatim vê de mala kalkê zaroka mala xalê min ew dost bûn ji berê de. Bavê zaroka jî ne dost bû. Te wî anî ser riya xwe ya na? Bi Xwedê ew carna divê divê yanî te min anî ser rê. Na welleh birayî wan tevlê bûn û gelekî çîk bû. Niza xîlaf ket nabêna wan û vegeriya. Tesîra min divê na tesîra te yî bes na ew ne tesîra min î. Erê bes mal giş dost bû. Me dostayî wê çaxê dikir. Hema ez çilo hatim min kar bi hevala Dijlar dikir. Bi dizî wê çaxê kar eyb bû. Te dî xelkê digot ca jin û herin bigerin û wilo. Me bi dizî dikir yanî heta cîrana em diçûn pembo em çûn dera paleyê te dî ê hevala ha. Bi dizî em diçûn ê pê dihisiya jî yanî ji me re dikirin wek eyb jî. Û bi Xwedê ji wê çaxê heta ana yanî çi hatî ser piyê min min texsîr nekir. Ji ber dilê min dixwaze. Erê û heta ana va jî ez wek dibê tîr jî bûm min çar ciya jî ez emelî bûm min heta piştê. Carna hinek çav min dikevin dibê ma ê te neyê gelek tu ji hevala re bê ez nikarim ya min got ya dê ma kesik min bi zorê nakin. Bes dilê min dixwaze ez dixwazim ez Wek dibê bêm meşa, bêm dera, wilo tiştêk ji min bê. Min tişkî nakima, me di ber xwîna şehîdan de me tiştek nekirî, bes yanî tiştê ji me bê înşallah heta em bimirin jî em texsîr nakin. Ji bo serokê xwe, ji bo hevalê xwe. Te tu carî serok dîtiye? Na wele nesîb çênebû min serok nedî. Em çûn jî, em çûn ber Ilyas jî nesîbê me çênebû. Nedî. Serok wê çaxê nehat. Em çûn ser sala partî. Hîn min nih bavê zarok a kiribû. Wê çaxê ew jî heta ew jî bi dizî bû. Ew jî min got ez ê herim textor. Ez û bavê wan çûn em ê got em ê herin textor û ez di wê de re em çûn Lubnanê. Çima wilo bi dizî bû? Ê yanî qebûl nedikir, aîle qebûl nedikir. Ca em çûn û em li wê şevê li wir man bû sibe sersa li te dî bû hefle çêkirin em man ew serok nehat. Bes me mala ez lê bûm ez û di sê keçik ji Kobanê bûn ê komê bûn. Em li malekê man, seyare te dî çi hat dû me û bo herin. Rabû em çûn bavê zaroka jî ew jî yek di duê din zilam nî din bûn jî. Bes ê jin em sê heb bûn. Ew ê wan wan kar dikir bes ê me ez wilo çûbû. Em çûn em li malekê man wê şevê me birin li malekê dan. Jêr digo Eliyê Şernexê heval te dî dostê hevala kiçik. Bi şev Me dî hevalê Hemza li derê xist. Ê min jî ez herim derkê ti carî xewa min nayê. Ew şev giş çavê min hat girtin. Wextê li derî xist me derî ji wan re vekir. Bes tedî ew şev kes ranediket ha ji ê ji kê faîl çûn direqisîn meşxel bû bê çi nizanim cîkî wilo fire bû. Lê lê birova dikirin. Xwarin çê dikirin. Bo çaxê patat diqelandin, xes bûn bi ecam û dikirin lef û ji bo bidin milet. Uca ez wê şevê ez û du keçika em li wê malê man. Jinik jî ew du zarokê wê nîvçûk bû. Bavê wan jî yanî xwediyê malê jî ne li mal bû. Li cê dibû. Wek yanî em mala ku em lê wilo ez dibêm wilo wek gunda bû yanî ne mal bû her wilo wek xanîkî Başqa bû, çol bû, erd bû lo min ti bajar de dî nedî. Di nav de ew li wê de bû, em li wê malê man. Bi şev min dî hevalê Hemze hat. Ew di do eyn wek ana tê bîra min çav. Min çikay sileha wî jî lo te rîş pê girê dabû lo şerpe. Ev şerpê berê li viyalê viyalê girê dabû. Wê çaxê em ciwan bûn ji me re digot heval te dî. Hatin. Em got wela xwediya malê vayê nizanim. Duh odê wan bûn. Em li vir bûn got niza va ew jî nexuyayî. Hema esfinc li wê de bû min got hûn dixwazin ez ê ji we re çi lazîm ya we ê tiştê ez zanim ez ê ji we re bînim. Goya heval hema em ê saetekê xwe rehet bikin. Xwedê ma niza şixulê saetekê didwa te dî çik jî dikirin dora Dora ew meşxel bê çî heristî jî dikirin. Me ew dî. Heval gelek wê çaxê dîtin bes yanî ê hevalê ê çi hevalê Hemza dî. Bes serok nehat. Nesîbê me tune bû na. Belê. Yadê aneka te di nav hereketê te baş kar û xebat kiriye, te di nav wan jiyan kiriye. Yanî ji ber hezkirinek wan di dilê te de hebû. Tesîra wê ser zarokê te hebû. Ser zarokê min hebû. Zarokê min va di do şervan in va. Keçika ku me Çar sala camia xwend ewel ser camia Şamê derdiket yanî hinek xweş dikin yan ne bi xweş kirin delîl xiyayê û destpêka sewrê heval hatin vê de. Di wê çaxê me got keçika me elametê te pir in ji xwe re bi ilmî ji bo tu textoriyê bûn. Te dî hilmê me re giş textorî bû ya seydelî bû. Dikeniya digot cegera min tune ji textoriyê nikarim û ez seydelî ji wek têkem dikan ke ya dê ez naxwînim. Digot zê edebî bixwînim ji vê xwendina irşad nefsî wê çi hez dikim. Giş heta meriva bi xwe dê apê wê bavê wan ê me min nexwendîbûn bes ê zanîbûn. Yanî ji me re gotin ku heyfa van elameta ji sefê ewel heta cama her salê ewel ser Çikê xwe kişîne dikin. Wextê çû çû hesekê xwe seciland keçika cîranê me ew jê mestir bû çû pêr got xaltîkê got ê seciland got ji min re gotî we ema çi bî heyfa van elameta kişî û wê vê xwendinê bike. Erê xwendî rabû got ez ji vêya hez dikim. Ê çar sala jî xwend. Û talîk destpêka heval hatin me dî wê jî kar dikir, me zanîbû te dî kar dikin. Îca çû heta Efrînê perwerde li Efrînê dî li Şamê ser telava bû. Kengî bû ev e destpêka şoreşê bû? Destpêka şoreşê e. Me pîs wê bi xwe ji me re negot bes dûr re hevalê wan gotin. Got wela hat girtin jî. Got wê girtin û te dî muzahera wan wê çaxê destpêkê radibe. Axir niza di rîya hin kar te dî berdan. Uca hat malê me zanîbû kar dike. Çentê xwe şand û got ya dê ez tişkî ji wan re bêjim me got çi? Got birayê min wan li xwe min li Amûdê ne got bişîn dû wan. Û vera bavê min jî bî û şand û hevalekî jî berê li vir kar dikir digot him hevalê me yî him birê me yî ê mezin e jê wilo me hez kir gelkî. Ew jî qey tu navê jê re gotibû got bera ew jî hazir bû ya bû ya dê welle min qerara xwe dayî ez ê herim. Bi rastî ê min nizanim yanî ille dêyî mero hinek xweş dikin çik dikin tiştê bi mir çêbi wek ez gişî divê ez bêjim. Ê min ez giriyam gelekî yanî dilê min tune ye ana ê giş min nas dikin ez derim merasîma heta sêm serî li min diwerim ez xwe nagirim yanî hinek cegera wan heye cegera min tune. Got keçika min berê di apê te şehîd ketine. Û mala me mala partiyê ye û kar bik li vê de kar bik va pê do heval li vê de ne bi wan re bik çîk bik û heta hema ev sala te dawî jî xelas û dûr e û şoreş ne awir min got va li vir dest pê bûyî got na ê min ser û ji me re got jî got ez herim jî ez li vir kar nakim ez ê herim bakur. Erê. Erê bi xwe. Ji bavê xwe re jî got wilo cegera heb gelekî xurt bû wilo mêranî bû. Got min e ya bo çîk bibû ne dûr tu bi ser ca min dibiki pit pit. Tu bê gi sûcê ca we yî. Ê min ji berê di ji min re digot digot gelkî çîk e heneka bi min dikin hîn jî zarok bê dixwa serok e. Xwe dikirin. Digot ne tu bê yanî ca me min şandî va ez ji te re jî dibêjim ez e. Erê. Xwedê min jî bavê wan jî me got keçika min Xwedê li pişta we be. Mademî tu dibê ez dê herim bera veger tune be û çûna te hebe tu çû rêk bi şeref û namus. Û heta ana vav deh salê jî qediyayî bi Xwedê belkî deh yazdeh ye nizanim tarîxê sewrê hema dest pê kir. 11 sal çêbûye. Yanî belkî belkî ez ji te re bêjim ya Rebî sûn li min nekeve di roja jî bêgirî tune. Yanî dêyî kezeba min şewitê û min sozek li ber xwe dê û li ber wek dibê di biniya vir jî li serokê xwe dayî û min eva bê derew û bê xilaf ez xweş bikim û min li ber hevala jî kişa min gotî ew bê malê jî ez li malê qebûl nakim. Gu bê rûnê ha. Bes gu bi mêvanî bê ez bêm bera bes bê ber derî ez wê bibînim Xwedê rihê min bistî. Yanî tiştek ji kezebê şêrîntir tune ye. Êdî tu nizanî çi xweşî zor e. Bes min got keçika min got tu here vegera te tune. Em min got ev vayî sî çel salê me yê ev bê çi xweşî hema destpêka sewrê de em em dostê vê partiyê ne û em vî navî di apê te şehîd û em vî navê kêmayê nayne ser xwe. Û nek em wesfê xwe din tiştê ji me hatî jî em bên înşallah me texsîrî nexistiye. Bes wextê tu bê û tu kêmayê têxe û tu serê me daxe ez vêya qebûl nakim. Em ê qehra xwe bixwin û bera qetin ca keniya goya dest qîza te min. Înşallah ilmê min yê xerabiyê ti carî ji wer nayê. Ca ma hêvî xwe. Heval carna gi tên te dî ê gi we çaxê dihatin cem me dest pê kê sûretê wan me pêşê dikirê hevala digo e. Goya dê vayê me re ca sûretê xwe dişandin. Bavê wan a kirine ker digelek. Erê bes ya na ti elmê. Te got di do tevlî partiyê bû. Erê ê di jî lawik jî dest pê kir ew jî. Ew neçûyî ew li vir e. Erê. Ew li ba hevalê mezin. Erê. Li vir kar ew jî dest pê kir. Wî jî wî jî camia dixwend ê wî jî sala çara bû hendesa betrol dixwend. Lawkê te yê mezin dijwar Ê mezin e dijwar. Erê. E. Bes ne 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 gerîlayî ha ne qerara de ez jêr dibêjim dêm lawkê min qurbana te min û li ber hevala ber gişa ez vêya min got qerara dawî ne ji bo rokê tu bê malê ez nebêm wellahî me xeyanet bi hevalê xwe re kirî min lawê xwe anî. Û ana jî bes tê bi me çi kî dikê min dibê va ana ez û bavê wan man tenê tikî tenê. Bi Xwedê ez derim yanî li hundir digerim ez têm dîn bibim. Yanî tenê zehmet giş dibê bera bizewice ez dibêm Xwedê hek wî hidayet bike. Cema. Zarokê te ma sê heb tenê ne çawa ne çar in çend in? Ê ne di keçika jî te dî Eyhan û Gulê mêr kirin. Erê. Û lawik jî heye ê min biçûk ew jî ew li Amûdê. Ewaya ew jî hema em wî ji xwe re nehesibîn roj di mala xalê xwe yî. Var sê çar meh nehatî malê. Erê bi xwe. Yanî bêtirî xwe li wê dera elimî, li wê dera E li wir dimînî. E bes dijwar yanî çika me bi dijwar heye. Em dibê hema bizewice. Ez dibêm lawkê min karê xwe dîsa bi ana çavên bir ji berê ji xwe yek carî nedihat malê. Bes ana yek şev natê. Dêrikê wê rojê got ez vazê herim Reqa. Der Reqa der salekê li Kobanê ma nedihat malê. Salekê li Dêrikê ma nedihat malê. Bes piştî ana bi tedî çûyî vê de cem hevalê me. Car bi car tê cû. Na na ne car bi car yanî her çend roj. Erê her çend roj e. Eh ya xwe bi uca der Qamişlo der Rimêlan yanî karî wî heye. Belê. Yadê niha jiyana te û xalên te hevdûr çawa bû? Bêtir yanî wek te got ana hûn tenê li malê mane. Heyata we berê çawa bû? Bi Xwedê jiyana me jiyanek elhemdulillah bi xweşî bi hev re derbas bû. Wextê mero wek dibê yanî tişta mezin neke mezin nabe. Û rokê jî xalê te ji me ştexalîk nekir û ne me bêemriya wî kir. Yanî em wek hevalan bi hev dûr elhemd. Yanî ila carna wilo xilaf nî wilo besît bi çê dibe ew jî hebkî xalê te bêhna wî teng ez li ber wî jî bêjim. Carna ku bi dera dihat diesibî bi me diket ê yaxî ma me zembê me çi ye. Îca piştî ku bêhna wî derdikeve dibê welleh li we eyn min zanîbû. Îca ew jî biştexil çik bi ku Baş e ku veger jî carê heye. Erê ê ma zanî poşman dibe kê mayê me tune. Poşman dibe. Carna tê dihat mala gel wan dihat digo law jin giş dibê em jin in giş çik digo hinika ez dibînim ecêb. Yanî ser exlaqê insan. Elhemdullah jiyana me xweş derbas bû. Ez deh sala jî tev mala kalkê wan mam. Bi Xwedê wê çaxê pê de giş heval belkî bi Xwedê yanî bê çîkî destpêka her du birayî wî tedî ê çûn. Wek dawiya ana dibûn 15 heval jî. Wê çaxê hikûmet jî hebû, giş bi dizî bû, giş çîk bû. Her kesî wan qebûl nedikir. Û mal jî hebû yanî kufle dibû. Û giş heta roja îro elhemdullah yanî tiyanê min jî wek birê min e û ew jî zarokê xaltîka min û ez ji wan hez dikim. Keçik ji xwe ez dibêm xwe yê keçikê min. Do a li wê de henek dikir digot me Eyhanê anî em ê nihroj ter bişîn çin min got xwezî weke Eyhanê nare me dika zaroka. Elhemdullah jiyana me giş xweşî derbas ji alî wilo tifaqê û çikê. Erê. Ji xwe ya dê bêguman em hêvîdar in her tim jiyanek gul û xweşî û tu jî zarok zarokê xwe bîne ev mal bi we bi wan zaroka tije bibe. Ya tê tu bixwaz dawiyê tiştekî ji me re bêj ke. Sax ya we. Wela tiştê ez dibêjim şev bi ro ez ban Xwedê dikim hema tiştê ku ji min tê. Ez dibêm taba hevalê me li erdê nekeve û keda van şehîda xwîna wan bela sebeb nere. Û keda vî serokê me hev qeyse sal e, va bû 20 û çend salê wî di binê wê hepsê de. Yanî va ez ter dibêm em di don e û televîzyon heye û tişt heye. Ez heta rok diqedê ez dibêm qey ka binebê bû çi qeyse. Çavên bir ji ka a min jêr ez dibêm ka tu çawa dike. Carna şev bi roj jî ez ban Xwedê dikim. Ez dibêm ya Rebî hema tu duak me qebûl bike. Hema serokê me ji vî halî derkeve û hevalê me wir tev de. Û di qewetê bidin wan û saeta we xweş be. Û ser çava hatin û kêmayak me hebe jî efû bikin hema tiştek ji min tê. Gelekî spas ya dê saeta te xweş be. Xwedê ji we razî be. Xwedê we bi ser xe tavê li erdê nexe înşallah. Bînerên hêja me li jiyana dayika xwe jî guhdarî kir. Dayikek ku ji berê di wekî wê anî ser ziman hetanî niha eşqek û hezkirinek. Taybet ji bona vê partiyê di nava dilê wê de hebû. Bi xwe vê eşqa hanê bi xwe re mezin kir. Bêguman bandora wê nî herî erênî li ser malbata wê û zarokê wê jî hebû ku îro ro ew bi xwe dikare serê xwe ji ber van zarokê xwe jî hilde. Em jî dibêjin bi xatirê we.